Silav, êvar baş, şev baş, hevan hêvîdar mûn tev baş in, silametin. Îro ji were nûçe pêşkêş nakim vê saetê. Mêvanê me taybet e, hunermend e, Rodî Xelîl bi me re ye. Em ê îro pê re sohbet bikin, em wî nas bikin, em ê stranên wî godar bikin, em hinek behsa hunerê bikin. Li Ewropayê di nava xebatê me de ye jî gelek derdorên wî hene, yanî gelek hevalî wî hunermend hene. Ka em binêrin îşev Rodî Xelîl ji me re çi dibêje. Em hema bigirin ji wir xêrhatinê lê bikin. Rodî merheba bi xêr hatî? Merhaba Musa, merhaba dem baş, ev baş. Tu çi wanî başî hinkî me hev nediye? Sağ ol Musa, spas kımamın baş mı? Nezi başım Musa. Sırav ji buna hevalên ji bo temaşe dîjî dikin. Mala te ava. Pir kêfxweş bûm tu îro mêvanê me yî. Valla ew kêfxweşbûn ya min e Musa. Spas kim ji bona ku te îşev min mêvan kir. Normal tu kanala me dişopînî ne wisa Rodî? Her şeve dişopînim Musa. Aha. Çawa ye yani nûçeyên ku em pêşkêş dikin, awayî ku em pêşkêş dikin hinek bala te dikişîne yani rexnê te hene li ser kanala me. Ma Musa ez wisa bêjim rexna min qet tune. Boî çi? Boî ku ego yani nûçeyên bi Kurdî yani ji xênê te zêde kesik tune ez yani. Cêwke rexna min qet tune yani kemasî bêjî hebê qet bi sivêk tune. Beko gereka yani her hevan yani her got nûçe got Kurdî pêş dixê yani pir baş e. Cêwekê qet ewka min tune piskirêkê rexniya min tune. Mala te ava her hebî. Niha Rodî berî ku em li stranê te godar bikin, ez dibêjim ka hinekî em te nas bikin, tu şikengê ve li Ewropayê, tu ji ku derî, tu ji ku tê, derdê te çi ye, di jiyanê de tu li benda çî, hinekî bila hevalê me, dostê me, temaşevanê me te nas bikin, paşê em ê stranekî ji te godar bikin. Tu hinek behsa xwe bike, tu li ku derê hatî dunyayê, malbata te ji ku derê ye Rodî? Belê, spas mamoste. Yani ez pêşî wiha bêjim cara yekem ez ê bêjim yani ez jiyana xwe taybetî ez ê bêjim bi rastî ez hinekî kelecan bû hem yani kanala te jî ez hatima mêvanê te jî û cara yekem ez ê behsa xwe bikim bi rastî. Lê sala 1994 de li taxa Edenê Şakîr Paşa ji dayîk bûme. Heta nû nehan bi rastî yani ji ber xwe zarok bûm yani hîn zarok bûm cêwekî yani çavê min asê bû piştî nû nehan da meha reş hevalan ce dizanin zaten kîzan me he heta wê demî ez nizanibûm ez li dinyayê de me an na piştî wî meha reş de çavê min bi rastî jî vebû boçî yani gelek yani cîranên me ji ber ku zarok bûm hêzî jî fêm nedikiribûm lê gelek cîranên me hatibin kuştin bi rastî li taxa Şakîr Ama Paşa. tu jî behs bike meha reş çi ye em herkes nizane jî. Meha Sibatê meha got birêz Rezda Öcalan girtibûn. Wê demê hingê polîsan yani bekî hezaran polîs ketibûn taxa Şakîr Paşa ez hîvî demê heft heşt salê bûm yani ez Li nizanim Edenê, li Çukurovayê. ere Çukurovayê. Belê. Hingê ez derakim tiştekî jî fêm nedikiribû. Yani tenê min dîbû yani hîn zarok, hîn ciwan, hîn ixtiyar yani gelek kes hatibûn kuştin yani ji min re bû travma bi rastî yani ez hîn zarok bûm yani nizanim tiştekî. İşte pîştira wê demê çavê min vebû. Yani ça vebû min zanîbû artık li dinyayê de me. Li dinyayê jiyan dikim yani. Vêce ez naxwazim zêde hevalan jî aciz bikim. Ama malbata te ne ji Edenê ye? Tu normal malbata te ji Bakurê Kurdistanê ne? Ere normal ez li bajarê Mêrdînê me. Mêrdîn ji Midyadê. Berê. Lê dema ku şerkem li Mêrdîn ew gund wana şewitandin işte dê bavê min hatibûn evkê li Edenê ji wêke li Edenê ji te jiyan bûme.
işte pişti ku muhasebate yani notu nehan dirokan notu nehan de diamunu babimin benim yaşandın de neçeme edeni le pişti abi işte jiyanamın müzik hüner Kurdi ra müddes bekir 4 sal 5 sal min perverde girt le neçeme edeni حت بو سالا 10,000 من دست به کوریا زاروکا کرد لجارا یکم 10,000 لکنسرا ما لنسبی بو لبی دمی yani gelek hünermen çahadı bu yani nizanım ve baş ve ne baş ve nav bejim ne bejim nizanım yani Beji. evet ve demi İlkay Akkaya cihatı bu o Çetin Oraner cihatı bu o xerapa cihatı bu baverdeki muvazne şaşbım böyle o Kore zaroka yani Kore'ye men em tevlebun piştreya duyem paytaxta Kurdistan le Amedê bajarê Amedê me bernamede me konserda birasî em gelekê kelecan bûn yani care yekem em diçin ser sahneyê strana dixwînin hezaran bi hemberî hezaran însanan yani tiştekî cuda bi ji bo me erê veca 2004 de mem grubekê me ava kir belkî hevalan dizanin navê komê me Koma Şitlên Azadî bû Şitlên Azadî belê Koma Şitlên Azadî tebîra min Koma Şitlên Azadî ew koma me bû me ava kiribû me klîbek çi me çekir zimanê Kurdî belkî hevalan ci dizanin Şitlên Azadî zimanê Kurdî lê ew kece heye zaten li ser YouTubeê jî işte yani li jiyana Un çend kes bûn di wê komê de? em nêzîkî 5 kes bûn. Kî hebû mesela ê navdar ku em navê wan zanin hevalê me navê wî dizanin? Yani niha hevalê me Barış hebû niha li Barış yani navê niha Barış Baran Barış Baran û de hevalên me jî li yek komanê û yek jî li ser çiyê çûn dilovanîya xwe mixabin yek şervan bû û yek ji welat bû belê û yek navê Azad bû hê ji niha li Edenê ya yek jî hava Şikrî bû erê yani em hemî li taxa Şakir Paşa em mezin bûbûn yani bi zarokbûna xwe heta mezinbûna xwe Şakir Paşa taxa Edenê piranî Kurd lêne yan milletê din jî hene yani? Sadê notin ne hemî Kurd bû. Allah Allah. Belê. Hemî piştî salê nodî hatine wê derê yan dûra hatine? Beriya wî hatine? Beriya wê jî hebûn piştre me jî yani dihatin. Wî çaxê jiyana we ya li wê derê Şakir Paşa li gor erf û adetê Kurdistanê ye. Êdî bûye Kurdistan li wê derê. Ev de rizgar bû yani heta 2014 ev de rizgar heta ew rojên ew çadir hebiya heta wê demê em rizgar bûbûn yani li piştre wê artık herkes yani çûn dever nazim yani Yılmaz Güney jî Edenî bû ne usta? Kîzan? Yılmaz Güney jî Edenî bû. Bawer dikim. Ya mîna welatên Ewropayê mesela hunermendekî li vê derê li Ewropayê kîjan bajarî were dünyayê li ser navî müze tê vekirin, cadde lê dikin, mala ku lê mezin biye lê hatiye dünyayê hemî rêça wî hunermendî ji bo turîstan tê destnîşan kirin. Li Edenê tiştekî wisa tune ye? Bi qasî ku ez dizanim pir hunermend derketine ji Edenê. Qet navê hunermendan, kolanê wan, malê wanê ku lê hatine dünyayê qet nebiye müze. Adetekî wisa tune li Edenê? Yani mamose ez çawa bêjim ji te re niha yani li hundirê hunermendê de yani gelek navo denk wilo müzîkjen henin yani gelek hunermend çi henin mîna ez bêjim yekê ji wan Koma Rewşen e yekê ji wan Koma me Şitlên Azadî bû yekê ji wan Bilend Turan bû yekê ji wan Koma Pel bû û yani gelek hunermend heye hunermendên Tirkî jî li Edenê jiyan dibûn yani ez naxwazim wê Tirkî jî bêjim
yani belki hazaran hünermen derketiye le edene. Türkiye jî bêje mesela kî heye Türkiye li derê wisa meşhur. Yani milak bejim Müslüm Gürses. Yani Müslüm Gürses le bi xwe edene. eş te çek bêjim. Beri. Min Müslüm Gürses min şexsî dît. Min ew nas kir, min pê re sohbet kir. Beri. Müslüm Gürses tu car bi Tirkî bi diya xwe re qise nekiriye, daîma Kurdî qise kiriye bi telefonê. Ez zanim ji min re gotiye. Ferdî Tayfur ji Edeneyê. Beri. Ferdî Tayfur jî min şexsî rûbirû dîtiye me pê re sohbet kiriye. Ji min re gotiye ku ew Kurd e ji Qahtayê. Aha. Malbata wî ji Qahtayê, ji Samsûrê ne? Paşê koçê Edenê kirine. Ya ji min re gotiye yani. Ya valla bir şey ama ne zannediyorum burası? Ana müthiş film. Nana wisa ye. Wisa ye. Ji ber ku wextê ku ez bi hevalê xwe re Kurdî axivîm, gazî min kir got tu zanî ez jî. Min got tu jî çi? Ku ez ji Qahtayê me zanî. Ku ez jî ji we me. Min got hela hela. Pir kêfxweş bûm. Yani wisa carna tên bi dizî dibe ez jî Kurd. Ya halbuki mesele temam biye, mesele hal biye, idî herkes Kurdiyetiya xwe pir vekirî tîne ziman ama ew tim ditirsın. Wisa mîna zarokê ji Damariyê, mîna çîna duyem, sinifa duyem, wisa tim ditirsın ama gunê me re bi wan tê. Heqeten. Ew wisa jî mir yani rastiye. Hema derekî ser sahnê jî eşkere kir. Baş e. Em ji te stranek godar kin Başa tedbîm. Suna Yılmaz henekî xwe min dike divê tu arabesk qiralî Bedran. Tabii ki arabesk qiralî me. Ne valla burası bi Tirkiye dibêjin ya dibe Serdar hakkını Serdar'a ver ancak dibêjin 7 yıldır hakkını teslim et. Yani burası yani denge Müslüm Gürses yani pır hoşa yani kefamı jeti ya zeyde arabesk gudarnakım le Müslüm Gürses yani tiştik diye ya. Acayip dengeki xweş e. Acayip bandor li insana dike bandor çewal insana dike çi ya bi milyonan insan bi milyonan gencan xwe dilê dikir. Na van demê dawî eş te re bêjim. Ez bawer dikim Murathan Mungan şêwirmendiya wî kir tam ew dema arabesk idî xilas bibû Müslüm Gürses li ber tunêmburê bû. Murathan Mungan dest avêtê şêwirmendî kir û cardin mezin bû û di van 10 salê dawî de acayîb berhemê xweş afirand Müslüm. Tamam. Ka kerem kem stranek ji te godar kin paşê em bidomînin em xebatê te li Ewropayê hinek ji te pirsin. Dibe mamoste yani strana yekem ez dixwazim stranê xwe ez xwe min gotin müzik ya min e aydê min e li ser kanala min ya YouTube cî heye zaten min albüm cî min parvekiriye bil hevalan cî bizane bê navê vê stranê ez ji wan im ez dixwazim pêşkêşî we bikim.
بجنوگیان از جوانکیم بدلوگیان جارنا بدنگیم جارنا دستیم از جوانکیم بخوادگریم از جوانکیم بخوادگریم از جوانکیم بخوادگریم شکن سر ویس بهی هرسی رو کسی کدر ناکی بخیرم سر ویس بهی دنگ در نایجی دنگیم شکن سر ویس بهی لالو گیش بوم به بیمام به نافرم به آخمام به چلو به وارمام شکل سر ویس بهی بخواب و بخیامم ایفامن داغی هیویم هیویم پر بخملیم جبات دادی هیویم پر بخملیم جبات دادی از جوانکیم لخوادگریم از جوانکیم لخوادگریم بشم احسن ما مثل دنگه تناییم جمران مگو مالات آوا بوان امکانان ما دنگ که خاصا خوش بهی سترانک خوش بهی سترانیت ایش خواه گلک سپاس پر باشه رودی تو نک جمره باسا هاتنا خواه اروپای بکه تو کنگی هاتی تو چما هاتی تیشیت هلوان درا چما ولاتی خواه ترکینه ایمن هلا مترکان دیه هایا مج متنه بو از بنی 18 سالی رو هایا مج متنه بو از هیس چود بیجم سر وقت نبوم جیانی از هاتم لی تو چما هاتی دردی تو چیه بله هاتنا من اروپا از خواستم دوام آوی او که بیجم پیشتی مگو اشته کما خو ما آوا کرد 2004 ده باور دکم وزنه شاشم 2007 بو ما کلیبی خواه کما اشته نازاد زمان کردی ما پر بکر اشته پیشت راوی ام حمی بلابون مخابون ام بلابون هر یکی ام چون دورمادم اجو باره کاری خواهم بر پایتخت کردستانی لآمده دو سال از وی درجیان کرد پیش راوی اچم عنتابه لعنتابه جسه سال مجیان کرد پیش را از هاتم ناکی لادنی داوی از هاتم جیفه لوی دمی من اتخ بسرفه من دخاس اتخ يعني خبرت خواه هنری کردی بسرفه از شکر من علومه که شکر لما خابن علما خو من حتى أنا نكربم قرب بكم من شكل دولة حكومة تركي دستان لقناة من يوتيوب يجي أسكرن حمي أو كم ميديا جواكا ميديا أسكرن وجمع جزاء جدا يعني علما bu çok جاره كان Alman bu çok cari ekem piş travi mugu azı çebekim çinekem mugu ama azı xabatı ko privat azı çekem azı hüner ara yani hünermen deymen kurda azı xabat bekim piş travi yani ve kudis az bejim yani nav az bejim çelbe çena be nisanım hünermendi me ya yekin nav denk brezmem سه سالا ام هودو مرخبات کرد
Ya çima em navê hevalê xwe nebêjin tu basa mem Ararat dikî ji ber ku min fotoğrafê te dîtin pêra min dît li ser sahneyê min bi hev rane mem Ararat însanekî me hêja ye hunermendekî ye ji dengê wê hez dikim. Tır hecaya. Brasî tır hecaya. Yani Erê albuma ya yekem mem Edenê çekir. Li ba kuzena xwe be hevdû me çekir. Navê min ji li ser heve. Zaten li piskirekê min nav heye. Belkî ben sat nav min guheran. Pêşî Hozan Xelîl bû, piştre bû Halîl Akıncı, piştre bû işte Xelîl, piştre bû işte Rodî, piştre bû Rodî Xelîl. Yani belkî hezaran min nav min guheran. Heta dawî de li ser Spotify navê min tenê Rodî ye, li ser YouTubeê jî navê min Rodî Xelîl e. Yani piskirekî min bû nav hebû. Yani daviyê de navê min pêşî yani pêş Rodî Xelîl Halil Akıncı bû. Min akustik bernameyê min çekir, min par vê çekir. Hunermendê me Hozan Şemdîl. Albûma xwe ji min re da yani ew ji bo wan hediye. Ji min re da got wele tu min bikuje jî ez navê te Akıncı nanivîsînim. Here navê xwe bigihîne. Here. Akıncı di Tirkî de wata wî hinekî negatif e ne Akıncı? Erê lê işte em ne ê Tirkan, ê Kurda jî heye. Ha. Ê dibêjin Asî, Asî Akıncılar. Yani bi Kurdî jî navê Nijdewan e. Çi ye yani tam manavî tu bibêjî? Yani birasî yani tam maniya wê nizanim, watiyê wê nizanim lê işte Akıncı wekî çawa bêjin? Yani wekî leşkerî ye yani tiştekî leşkerî ye. Tamam. Tiştekî wisa. Tu basa hatina xwe ya Ewropayê bike çawa çêbû te çawa biryar da tu hatî vê derê û paşê jî ez hinekî YouTube'a te bidim naskirin ya YouTube'a te ez ketime pir şopîner tê tune ne kêfam pir na. Mikaben piskerekê me wisa heya min gelekî ket ji da ji bo kanala min ya YouTube'ê min gelekî yani wextê min jî çû lê yani mevaran vî alî ve hani ew kin yani kêmin yani çawa bêjim yani ew qas ez ket dedim yani kî bêje piskerek tune heta bu yani şopînerê hunermendekî yani ancak yani wekî te ancak wekî hunermendekî û hani ne şopînin ancak gudar nakin artık mirov naxwaze strancê çêke naxwaze ew çi çêke yani xwaze artık xilas bike herê şoxlek din çêke zanî Hevan ka rodî çi dibêje tiştekî pir muhîm dibêje eger hûn YouTube'a min kanala min bişopînin veya hêz cesaret qûwetê dide min ji bo ez bikaribim berhemên nû bafirînim ji bo ez bikaribim li ser piya bigirim ez xwe bi viya xwedî dikim yani madem hûn naçûmîne zemanê berê qaset nagirin albüm nagirin hûn xerş û mesref nakin yew tiştekî beleş e Rodî Xelîl ji zarokatiya xwe ve ji navenda çanda Mezopotamya Edenê bigire heta niha tim xizmetê kiriye ji me re ji milletê me re em jî beleş tenê pêlêkin bibin abone ji bo ku ew bikaribe xwe bi rêva bibe muhîm e medya civakî nebe rojname nebe medya nebe televîzyon nebe hunermend nikare dengê wî derkeve çawa haya we jî çêbe ji bo wî rîca min ji we ew e hemî hevalên ku vê bername me dişopînin temaşe dikin bila biçin Rodî Xelîl bibin abone kanala wî de wê derê min nîşan daye 777 Rodî tune ne tenê Rodî Xelîlek heye ew jî hevalê me ye ji zarokatiya xwe ve nava me daye rast e ne rast e Rodî Valla wisa gelekî spas dikim ew dirist bû rast bû nana gelek heval dinivîsîn divê em bûne abone ez bawer dikim îşev em ê hezarî derbas bikin ez gelekî spas dikim ji bo hevalan jî tamam e ka te basa hatina xwe ya Ewropayê dikir belê piştî birêz min yani tofanek ceza ji min re da çawa yani yani wisa min çi qazê wî têlê gîtara xwe min lê daye ew qas li ji min re ceza dabin Veja askeriyê min hatibû muga de çi bikim çi nekim mugo wala davê ez ê biçim yani dever nadin ya muga spazim hezim her mijûr hevan qabûl nekir here dever nadin tu hunermendekî hêja mugo tam naxa ecikê li
يعني بشكل كي از هاتم اوروبا هاتم اوروبا لألمانيا لباجاري منسري از 6 ساله باجار منسري جيان كر لوي دري الوما خو يا او از جوانم مداوي دا بيشت 20 سالي دن من الوما خو بار بكر بخيرات اره وجا پیشت abim meci işte hani teşvik keneki hani canla kemasi dert kevi yani Ali Aburi daji yani hatta namen av kliba ho yani strani ho adbxu ser ho müşekil götüşte ad zanim yani adbxu da nebisinin adbxu strani ho çevikim çi destementi az çeviki manevi alide لا يعني قواتمج حتى دبركي زاني قواتمج حتى دبركي يعني فيش ترابي جرك هبلان يعني عرفت علي كاريبك يعني علي ولي اشت محمد احمد كوبال بناكي نشوبيني ونبع عجباندن يعني نايك يعني بدور تشافي او كا يعني هبلان اما لازم حوالی رودی لازمه تو جهنه که اکتیف بی تو زیده هلبرینی یوتیوب خو اکتیف بی کی کجبو وره شوپاندن مثلا زانا کی جانه وکم شترا از کی جانه وکم ودری اصل تو کی جان ستران خوازی از وکم نه خودم مثلا اصل تو کی زانه وکی اصل تیا واسه شعر برازی بر خودشی کرمانجی واسه شعر برازی بر خودشی کرمانجی قطنا بینی به حالی چیا مایر تو تازی قطنا بینی به حالی چیا مایر تو تازی که چه بجلی گردای کرو اب که چه نمانه که چه بجلی گردای کرو اب که چه نمانه اجو مردو دل برنه برخو اف شرف آمنه اجو مردو دل برنه برخو اف شرف آمنه ابرونشتیه وکهاری وامر دایر شوکازی ابرونشتیه وکهاری وامر دایر شوکازی شخوفا وانجان دلریزی نیار شخوفا واند تویزی شخوفا وانجان دلریزی نیار شخوفا واند تویزی برازيد بدرد نبيلي كروتون سال زماني برازيد بدرد نبيلي كروتون سال زماني كرون شاهي سلطاني نبيليني ندرماني كرون شاهي سلطاني نبيليني ندرماني برازيد بدرد نبيلي كروتون سال زماني برازيد بدرد نبيلي كروتون سال زماني كرون شاهي سلطاني نبيليني ندرماني كرون شاهي سلطاني نبيليني ندرماني Süper. Süper.
Saat başına basıyor. Spas. Bayağı ezberledim. Tamam. Devam. Tamam. Katebası hatına koy Avrupa'yı tıkırıyordu. بله işte yani salam 2017 لازم ولد دركتم أساتم أوروبا جاش جانا من أوروبا دست بكر دبي دري إمكان هن باشتر جبوي من هني كارمية موسيقى كارمية هنري دبي دري من هني كيف أبكر من توب كر من ألبوم آخر من دري خز ذاتم أنا بأونجا بوداكر سترانيكي يعني نافي ألبومجي الجوانم از جوانم تایبەتی زمینێکی بالا خوادا جوانن ئەوروپا yani jiyanekî gelek yani hinekî wilo çawt yani jiyan dikiribûn wilo bi serê xwe û nizan yani wilo ça bêjim yani ne rast yani jiyanekî ne rast zanî vêca işte mister wî hinekî min nivîsî vêca piştira wî min ez çûm evkê lê Maxmûrê ezana tedxim zorê jiyana rast jiyana nerast li gorî te jiyana nerast çi ye tu çima nayê ciwanê me gencê me li gor dilê xwe bijî rodî tu çi ciwan dixwazî jiyana rast çi ye jiyana nerast çi ye de bêje mawse na tiştekî wisa heye yani keskî zaten nabaje wisa jiyan bike wisa jiyan neke lê tiştekî êgo berçav heye tu na herê hinekî yani tişte ne baş koti bike tu herê işte kumara bilezê tu her nizam cigarê waqê tu herê uyuşturucuya waqê ew tiştekî berçav e zanî yani tiştekî ne baş e yani belli ye diyar e yani ez behsa wan dikim yani o fikir lê tu yani kesekî ciwanekê re ciwanekê sohbetê dikî yani sohbeta wan jî yani ne durust e yani wilo ji min re germ nayê yani ez behsa wan dikim min rast fehm kirme ji min re bêje qasî ku min rast fehm kiriye hereketê ku gencê me di nav dane li gorî hemî mirovahiyê li gorî medeniyetê tiştên kewtin mesela zirar dide bedena xwe zirar dide wexta xwe dişûna ku bide edebiyatê xweşikbûnê mûzîkê hunerê şuna ku bide dîrokê mesela dîroka xwe fêr bibe çand û kültûrê fêr bibe ya jî medeniyeta Ewropayê fêr bibe ya mesele ne her tişt em pencera Kurda da lê nanêrin bila xwezanakê bila tevlî siyaseta Ewropayê bibe hatta bila ilmê Ewropayê fêr bibe mesele ew e ama wexta xwe cîwaniya xwe wenda bike ê te heyfa te bi vê yekê tê û paşê jî tu çûyî Maxmûrê te got belê ez wê jî bêjim yani hevalên me yani azadiya şexsî yani azadiya xwe li deverekê din digerin aslında berçava lê nabînin ew cê kemasiyê me ye lê piştre wê erê ez çûm Maxmûrê li vê derê min hevalekî min nas kir yani min gelek car ji me axivî min yani ciwanekî gelekî baş bû lê piştî vegerandina dihokê yani hatûbana Maxmûrê dîsa yani heftekê berê yani berê li rêda mixabin bombekek kedibûn erebê de yani şehîd ketin yani piştî normalde yani heftekê berê yani daweta wê jî hebû lê mixabin çênebû min diyarê ji bona wê cewamêrê min parve kir piştira wê stranê xwe ez ciwan im yani min dixwast wiya bêjim erê vêca ez dîsan vegeriyam li Ewropa min albûma xwe ya duyemîn ez niha vêgana albûma xwe ya duyemîn ez ayar dikim xwazim yani xilas jî bikim yani 5 stran xilas bû yani 2 stran cimaye heta ku xilas bê nizanî wê kengî xilas bê belku hinekî wext lazim e heta na ez piştî ku ez hatim Ewropa nêzîkî 2 sat stran min çêkir nava kir
رونی تا باسا از جوانم کرد باسا چیروکا وی جوانم کرد و هنگ باندور لم کرد از کار من وکم ته گودار کم از کار Ya وکم bir zaten Mısır'ın hoca peşin kandı bu zaten tukarı ve derecedeki. Un Noël hors du commun avec Lidl, ça vaut vraiment le coup. Le jeudi, از جوانکم لخواد گرم از جوانکم لخواد گرم گه بین دارم گه بیدین دارم گه بیدارم گه تبان دارم گه بین دارم گه بیدین دارم گه بیدارم گه تبان دارم تلک جیجیان به جانو گیان از جوان کم به دلو بیان جارنا به دنگم جارنا دستیرم از جوان کم لخواد گرم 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 آخ چکن سر وسبهی به هرسم یلقن نای دقیرم سری وسبهی جلنگی من ایدی لنگر نای آخ چکن سری وسبهی لالو گیش بو انا برم به اخوان به چیو و به ورما آخ چکن سری وسبهی بخیال ما بیوا من داوی هیویا من هیویا خود بخمینیم جبا آزادی هیویا خود بخمینیم جبا آزادی مالت آوا ساعت خوش Spas. به وی شکلی دنگ زلالتر هات لیدی ساجی او هلبسا داوی کو تدخواند مدخواستم زلالتر ببیسن دنگ موزیک نکی زیدل سرکتیه نه خمه هوان و گودار کر از بجم و گلک عجبان کیف وج دنگ هوالی مرودی خلیل راحات دیس از دوباره بکم اگر هم بچن کانالا وی بشوپینن یوتیوب اسپر کیف خوشتبم
باشه که کو صحبت جی کو تباس کر اما خفتنا ته بری تباس وی حواله جوا تباس وی مسئله کربو کو تستران لسر چی کربو حواله تی کو جیانا خوش دستایه و پاشی جی تباس اوروپا کر گوتنا ته نیوجو ما بو کرم که نصار وجه işte ez vegeriyam pişti maxmur ez vegeram Avrupa işte me strana piştranın par vekir yani me dixwaz ez ya yani bejim bila hevacı biz anave ve ku peşir acım me go yani cara evvel ez bahsa xwe bikim hatta na min hiç bahsa xwe nekin çend caracı reportaj ji mir standin min vê derece zêde min negot yani jiyana xwe taybetî li cara evvel cara yekem li batem ez bêjim kerem ke sağ ol spas yani naha tamam naha tu çidki tu biçara alaqa derdibî tu derd kevî ser sahneyê tu stranê xwe bixwe dibêjî ez zanim tu canan bi hin hunermenda raj diçî ji ber ku ê te enstrümanê te xurtin tu her cure enstrümanê lê dixî belê enstrüman tellî ez tavaya dikarim lêdim belku min konservatuar min xilas kirî ji wekî yani ez karim hemiya ez lêdim erê rast e ji ber ku ez zêde yani keskî min nas nakê ez carna mecbur dimînim dişim ba hunermenda lêdim yekê ji wan mamoste cömert e yekê ji wan mamoste şemdîn e û kesên din e carna diçim ba wan normal e ma tu zanî tu pir meşhûr bî jî nav û dengê te bilind be jî divê tu hevalê xwe hunermend bi tenê nehêlî îtiyaciya wan pêdiviya wan bi te hebe mecbûr tu yê biçî ser sahneyê tu yê piştgirî bidî wan baya normal e baya mütevazîtiya me ye divê em tim bidomînin piştravî yani ez niha li mektebekê Alman heye li vê derecî yani mamosetiyê tembûr û gîtar jê didim tabetê Alman tên birasî yani ez xwazim ya ji bêjim yani jiyana xwe wisa yani berdewam dikim li projeyekî min jî nû heye nizam ez yani xwazim bêjim jî reklama wê jî bikim yani demekî nêze ew straneyên ku bi Kurdî guherandina ser Tirkî belkî milyonan stranên wisa guherandina Tirkî henin ez wanakê belkî wilo paket yayên dibêjin ya yani ne zindî ji ber ku hên yani ew ka min tune zindî ez çawa mirov kare bice binin ji ber vê ez nikarim çêkim ji ber ez paket çêkim yani paket yayên ez çêkim yani ez xwazim hani vacê hevalan re jî bêjim yani go hevalan jî go bizane bê hani kîzan stran elbet ew nace zanin yani me hinekî mişopan ya hatta ew stranên bi Tirkî heya dibêje nizanim ewlerim Tirkiye nizam çi hatta ew strancê Kurdî ye erê ez bawer dikim stranek niha naybîra min ama meşhûr bû kurmancî da erê navê strana Lêdayê Axeman Lêdayê Axeman Lêdayê gelek kevine yani hunermendekê Kurdistanê ê Iraqê bawer dikim ya Iraq ya İranê bû gerek ez binerim yani tiştek wisa yani hinekî helal be ji wan re ew hunermendî Tirk diçin ew qas stranê me kevin peyda dikin tînin Tirkiye wî çê dikin lê hunermendên me naçin wan stranên kevin nayînin ji nû ve çê nakin wextê ku Tirkî meşhûr dibe başê dibêjin vaya ya me bû temam ya te bû te çima meşhûr nekir ya te bû çetir te çima dernexist pêş ya te bû te çima godar nekir belk wextê der pêş tu dibêjî ya min e mesela li evê jî da radyo Erîvanê de pir stran hene ana piştî ku bûne Tirkî mesela Neşat Ertaş ez yek ji wan hunermendan ez xwe heyranê wî me yani Neşat Ertaş pir jê hez dikim stranekî dibêje pir meşhûr e mesela Kurdî ye Kurdî derket temam dibêje wî meşhûr kir rast e
Normal nizanim. Ama tiştekî din heye. Ew stranbêjên popüler yên bi eslê xwe Kurd îş û karê xwe berdidin diçin stranên Kurdî di nava civakê de tînin deforme dikin ji rastiyê wî dûr dixin tînin bi Tirkî dibêjin ew ne baş e. Mesela em bêjin yek ji stranên meşhûr Canê ku aliyê wî siyasî heye wateya wî giring e ji bo me du wextê bînî gotinên pir sivik lêbar bikî nabe. Qene gotinê giran biya qene wateya wî lê barkirî biya ne xem bû. Mesele ew e. Keremke Rodî min gotin ştê girt. İşte yek ejwan ezim ez xwazim wanakî dîsa junûv ez yani orijinala wî çi be ez xwazim ya bêjim yani. Yani projeyekî min wisa heye. Pir baş e. Pir baş e. Em ê te bişopîn em ê te teqîb bikin ka tu yê çi çê bikî. Lê em dixwazim tu YouTube'a xwe hinekî aktif bikî, stranên nû lêbar bikî. Baş e? Hî xilas nebe mawse ez bu xilas kim ez hemiye par ve bikim. Tamam, şu hevalê me niha destpêkirine tev dibin abone ne tenê îro îşev hejmara abonê te 1000 lê ji vir pêve ew ê zêdetir bibe. Ne tenê îro demê pêş me tu dîsa bibî mîvan. Wekî din tu piranî xebatê we hunerê ê li Ewropayê. Tam ez nizanim gelo li gorî salên berê ew qasa aktif e yan hinekî kêm biye. Ji ber ku ê min tê bîra min zû de ye ne 10 sal ez di nava xebatên aktifî hunerî de ninim naşopînim jî. Ama 10-15 sal berê pir aktif bû li Ewropayê. Hunermend tim li ser sahnê bûn aniha çawa ye? Ya mamsa ez wisa bêjim yani yani hunera Kurdî li Tirkî yani hîn xorttir e. Yani en azından xorttir bu yani beri 10 sal ez yani na 8 salî me ez wan derema li Ewropa me beri gazbin yani li Tirkî Kurdistana Tirkî hîn xorttir bu. Ez 8 salî min ez vê derê me yani gelek kêma. Yani ez karim wisa bêjim yani zêde xebat tune ya lê mirov nekare bêje jî yani qet tune. Elbet heye. Yani kêma. Ciwan Mugo genç ciwan alaka nîşanê hunerê didin tên cem we diçin. İşte kemasiyê me eva mamose bu çi yani devereke ku tenê ji bona taybetê tenê ji bona çand û huner komaleke ku tetune. Fikrek li wir derkeve zaten. Yani hecî tên tişnadin dibêjin hecî tên yani ji xênê çand huner yani tenê ji bo işte xebatê din yani ew dikin xebatê xwe pêk bişînin. Yani sebabê hani civanên me zêde yani bu çand û huner tenê taybetî çand û huner hebiye yani ez bawer dikim yani sade heştî sade notî vêbîn. Yani ego ez dibînim. Rast e. Ev di nava albûmên te de min stranek nû dara evînê çi ye dara evînê? Mamose dara evînê dibe sevgi ağacı, aşk ağacı Tirkî dibêjin. Yani biz melodiya wî min zû da çekirib 20 sal bêre me çekiribû lê yani min nikaribû gotinekî yani binivîsînim. Hevalekî me li Entebê ew jî hunermend yani hunera Kurdî jî ew dike xebat dike. Ew ku balas gotinek min heye helbestekî min heye ez dixwazim tu wîna bixwînî min jî ku ka bide. Ev ji bo xwe nivîsandibû min jî vê melodiya xwe li ew helbestê min eyar kir gorî min xwend. Yani ji bo xwe nivîsandibû. Me firq kir ku dengê stranên ku te qeyd kiriye baştir tê temaşevanan. Tu aniha dixwazî ez kîjan stranê vekim Rodî? Mesela ez bawer dikim nizanim an nikarim bikerim YouTube'ê de ez bawer dikim hevalan dibêje ew tê ceza tê nizam çi tê ji me wisa gotin nizanim
Yani böyle tüce agatar bir yani tam ediniz zanım biraz. Ceza hatice bile öğret işte abi. Mayem ceza natırsın. Pır hatibe em rakin. Emir Emece de hayatını psikolojika. Evet. Ben bu az bu tamam. avukatım. Evet. Ya Ama ben hangi kelime tamam. Tu dixwazî zindî bibêje, tu dixwazî ez ji YouTube'a tê vêkim. Tu dixwazî zindî bêje? Yani gotu bu kaza ez strani xwe strani tije bêjim zindî. Tamam. Mesela Rezar Öcalan min nivîsandı bu. Tamam. Yani hevalan yani piştra kare yani pişti berrame yani kare disa temaşa bekeli ser YouTube'u. Yani ji boy müce him baştır ve burası yani ne bejim na. Kerem ke tu kîjan stran bixwazî em tê guhdar dikin. Saat başlaması. Ey Rorahiya Kurdistan fikir amanate Deng vedalına cihane serkemin hey Keçi kurdin civancan kheyraji boy Kurdistan can kheyraji boy Kurdistan Kurte vera bu serpiyan hedar sılaj bojalan hedar sılaj bojalan Kurte vera bu serpiyan hedar sılaj bojalan hedar sılaj bojalan Akidu siran beri tandurahiya Kurdistan Apo bu yetava cihan her bir ser kocalan Keçi kurtin civan can pedajı boy Kurdistan can pedaj boy Kurdistan Kurte vera bu serpiya hedar sılaj bojalan hedar sılaj bojalan Yaşıyar kır kesene tante adattırmış yerdan Vagin abi khoye calanlar bir ser kocalan Keçi kurdin civan can pedajı boy Kurdistan can pedaj boy Kurdistan Kurte vera bu serpiyan hedar sılaj bojalan hedar sılaj bojalan Kurte vera bu serpiyan hedar sılaj bojalan hedar sılaj bojalan Saat başlamış. Malatya va saat xoş. Rodi 53 deqî me temam bûn. Tu gotinê xwe dawî bibêje em xatir ji hevla bixwazin. ما مثلا گوتنه من داوی بلا هفرا خوا باش بنرن از روزکی خوش هفرا را دخازم و ببین اندام جی از گلکی که خوش بم و yani parda bikinci yani burası az geleki خوش بم Malatya va. Hevan ve bihistiye kanala YouTube ya Rodi Khalil bişopinen mezin bikin em pişkiri bide hünermende xoş bu kuj mera xizmete bikin. Helberîn çê bikin. Wextê ku em destek nedin wan ew ji me re xizmetê nakin evî şûsa ye. Bi xatirê we hevano nûçeyên wisa acîl tune ji we re pêşkêş bikim lê di saetên pêş me de yan jî sibê serê sibê tiştekî awert te xweş îşallah hebe em ji we re pêşkêş dikin. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş silav rêz. Dem baş mamse dem baş